Ji bo giyanê tevayî şehîdan em ava vedixwînin deqeyek rêzgirtinê. Her şehîdek felsefeyek ya jiyanê ye. Ji bo raya giştî, têkoşîna ku îro em ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dimeşînin di vê pêvajoyê de gihiştiye asteke cuda. Ji ber ku meşa Rêber Apo ya ku ji roja destpêkê têkoşîna heta niha meşandiye, îro bûye îro bûye meşa bi milyonan mirovan. Ango mirov dikare bêje ku êdî bûye meşa rûmeta mirovahiyê. Ji ber wê yekê ye ku îro îro li seranserê cîhanê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo çalakî tên lindarxistin. Ji bo vê yekê weke gelê Kurd û dostên Kurdan pêwîst e têkoşîna ku me ya esasî belavkirina fikir û felsefeya Rêbertî be. Beriya 27 salan ango ji roja ku têkoşîna destpêkê dest pê kiriye heta niha fikir û felsefeya Rêbertî tirsa desthilatdaran e. Ji xwe ji xwe yek ji sedemên dîlgirtina Rêber Apo ev bû. Ji ber vê yekê ye ji ber vê yekê belavkirin û fêhmkirina fikrên Rêbertî wê me hîn zêdetir nêzî azadiya fîzîkî ya Rêbertî bike. Bi taybetî belavkirina Manîfestoya Aştî û Civaka Demokratîk Rêbertî wê azadiya mirovahiyê jî bi xwe re bîne. Ji bo wê pêwîst e em bi hemû hêza xwe wek robarên diherike qel nerawestin. Meş û têkoşîna xwe ya ji bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî hîn mezintir bikin. Ji ber ku em dizanin dema di tarîtiyê de çirûskek hat pêxistin êdî vemirandina wê ne gengaz e. Em ê ji vê meşa pîroz heta lûtkeyên serkeftinê bimeşînin. Riya me riya rûmetê ye. Em ê heta dawiyê li ser vê riyê bin. Ji roja me dest dest bi çalakiya xwe kirî heya heya îro peyva li ser zimanê me yek e. Heta ku azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger nebe, em dev ji tekoşîn û çalakiya xwe bernadin. Em ê her qadê bikin qada berxwedanê û agirê tekoşîna xwe hîn bilêtir bikin. Bijî Serok Apo, jin jiyan azadî. Bijî Serok Apo.